Belê temaşevanên hêja em ê li ser zimanê dayika bi hemwelatiyên re biaxivin. Gelo hemwelatî li ser zimanê dayikan çi difikirin? Werin em bi hev re temaşe bikin. Kekê li derheqê zimanê dayika hûn çi difikirin? Birê min ez bi diya xwe û bavê xwe re hê jî bi kurmancî xeber didim. Diya min bavê min bi tirkî nizanin. Ku madem ev ya ziman e zimanê min e bi zimanê min jî gere eğitim hebe. Ya zimanê dayikê me gelek yanî hêja ye û dilxaftin e mesela. Her ziman xaftin lazim e. Ama wextê ku ez bêjim biraz sadece kurmancî be na. Biraz sadece kurmancî nime kardeşim. Ew eğitim olarak mesela îro eğitim didin ama eğitima wan çi şeklê ye? Eğitima xwe tu dikişînim alî xwe de. E kardeşim nava vê eğitimê de kurmancî hebe, erebkî hebe, her kes mesela zimanê dayika xwe biaxife. Daha çêtir nine? Zimanê dayikê tişkî heqekî doğuşê de Xweda Teala daye kesî dê û bavê xwe neneqandiye. Zimanê dayikê gerek bibe. Li her derî zimanê dayikê li vira çima tune ye. Başka ciyê hene li vira tune ye. 40 milyon insan heye di diğer di Türkiye'de de çima ana dilini nadin ki? Ana dilinde gerek bidin. Xweda Teala em bêjin em ji dê û bavkî kurmanc bi zimanê kurmancî dipeyivin, kurd dane. Vî zimanê han jî em pê dipeyivin, em dixwazin zarê me jî bi vî zimanê dayikê karibin bipeyivin, karibin yaz bikin û karibin xwe bidin îfadekirin. Ji ber wê em dixwazin di oqilê de, di mekteba de, di milî eğitimê de Zimanê dayikê yanî zimanê kurmancî ders olarak heta ne seçmelî belkî cê ku kurmanc cê ku kurd nifûsa wan zêde û taleb heye ew jî têkeve normal dersas zorunlu ders em bêjin ne seçmelî ders jî.